Bajarê Helebê Taroja Îro dibin zordariya êrişên firokeyên rejîmê de ye. Li vê barê tîmên berevaniya sivîlan li bajêr diyar kirin gotiheyama êrişên firokeyên rejîmê li ser taxên Merc, Qadî Esker û Babil Nîrab de 24 sivîl pekrewan bûn û derdora 8 sivîlên din jî birîndar bûn. Her wiha çalakvanan ji bajêr dan zanîn got firokeyên rejîmê taxa Sikkerî jî armanc kirin û li wir jî 6 sivîlan şehîd bûn. Di heman demê de çalakvanan ji bajarê Dêrazorê dan zanîn. Gofirokiyên rejîmê hejmarek ji taxên dibin kontrola çekdarên Daişê de wekî Şêx Yasîn, Kenemet, Hewîca û Hewîqa li bajêr topbaran kirin. Her wiha firokeyan gund û bajarokên Cinenî, Huseynîyê û Bêxîlîyê jî armanc kirin û di encama êrişê navbûrî de hejmarek sivîlan birîndar bûn. Ji hêleke din ve rêxistina Daişê ya terorê ji aliyê xwe ve ragihand, gowan êrişî bargehên rejîmê li navçeya Panorama li bajarê Dêrê kirin û di heyama wan êrişan de û li gorî rêxistina teror tankek rejîmê hat têkşikandin. Ji aliyekî din ve li gundewarê Şamê jêderên meydanî diyar kirin. Gohêzên rejîmê tevlî li hevkirina di navbera wan û komîteya danûstandinê li her du bajarokên Qudsê ya Uhama de hêzên rejîmê kampaniya girtinê li her du bajarokên navbûrî ragihandin û di encamê de derdora 10 xortan binçav kirin.